Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê amarên 24 demjimêrên derbasbûyî belav kir. Di daxuyaniyekî de ragihande ku 357 rewşên pêketinê vîrusa korona û 12 rewşên jiyan ji destdanê, her wiha 138 rewşên başbûnê di 24 demjimêrên borî de hatine tomarkirin. Di daxuyaniya Tenduristiya Herêma Kurdistanê de hatiye jî ku test ji bo 2762 kesan hatiye encamdan. Testa 357 kesan erênî derketiye. Ji wan 218 li Hewlêrê, 16 li Silêmaniyê, 28 li Rêveberiya Germiyan û 12 jî li Rêveberiya Raperînê û 83 jî li Duhokê. Daxuyaniya Tenduristiya Herêmê amaje bi wê yekê jî kir ku 138 kes ji vîrusa korona baş bûne, 84 li Hewlêrê, 44 li Rêveberiya Germiyan û 10 jî li Helebçe. Tenduristiya Herêma Kurdistanê tekez jî kir ku 12 rewşên jiyan ji destdanê jî bi sedema korona di 24 demjimêrên borî de hatine tomarkirin. Şeş li Hewlêrê, çar li Silêmaniyê û du li Duhokê jî. Hejmara giştî ya pêketên vîrusa korona li Herêma Kurdistanê gehiştiye 15,173 kesan. Ji vê hejmarê 584 kesan jiyana xwe ji dest daye û 9551 kes jî ji vîrusa korona baş bûne. Her di vî derbarî de Tenduristiya Herêma Kurdistanê şeva sêşemê daxwaz ji pêketên vîrusa korona yê ku ji nexweşiyê baş bûne kir ku plazma xwînê xwe bexşî nexweşên din yên korona bikin û jiyana wan jî rêzgar bikin. Tenduristiya Herêmê got jî ku ev jî yek ji rêyên çareserkirina nexweşên korona ne. Bi taybet ji bo wan nexweşên ku rewşa wan pir bi sedema korona têk çûye. Her wiha Tenduristiya Herêma Kurdistanê got ev daxwaz tenê ji bo wan nexweşên ku 28 roj lê ser başbûna wan ji korona re derbas bûye. Li aliyekî din rêveberê rawestgehên Esayîşa Hewlêrê ango Seytereyên Hewlêrê ragihande ku demjimêr 12yê şeva borî hatûçûna navbera Hewlêrê û rawestgehên din yên derveyî bajêr hatin ragirtin û çûn û hatina Hewlêrê û parêzgehên din yên Herêma Kurdistanê dê dema 10 rojan bê ragirtin. Berpirsê rawestgehên Esayîşê daxwaz ji hemû welatiyan kir, heger kesek hatibe nava bajarê Hewlêrê, bila ji berî demjimêr 12yê şevê vegere, tu kesek li parêzgehekî din bila xwe mandî neke û neyê bo rawestgehên Hewlêrê ji ber daxistîne.